Hatina demsala fistiqan bi taybet li bajarê Kobanî ku xelk dest bi berevkirina fistiqan kirine. Mûsim li Kobanî dest pê kiriye. Wek zanê li Rojavayê Kurdistanê Kobanî bi fistiqê xwe tê naskirin û Efrîn jî bi zewtînê xwe tê naskirin. Em niha li Rojavayê bajarê Kobanî ne yek ji kargehên ku fistiqan ji qalikê wê dikin, îşk dikin û derbasî bajêr dikin. Em niha li cem mamoste Alan in, ew jî yek ji xwediyên vê kargehê ye. Wê ew ya hîbîtir ji me re behs bike ka çawa ew fistiqana têne şikênandin yan jî ji qalikê wê tê kirin. Merheba mamoste. Alo selam. Çawa yî baş î? Baş im tu çawa yî? Niha mûsima fistiqê çawa ye di Kobanî de? Niha mûsima fistiqa îsal ne mûsima xwe ye. Îsal kêm e. Salê pêş wê rind bê. Îsal çi qasa ton derketiye di Kobanî de? Wala îsal heta niha ne zêde derneketî. Gorî sala berê çi qasa bû, hîsal wê çi qasa gor texmînê te derkeve? Îsal kêmî sala berê derkeve, bes salê pêş wê bîtir derkeve. Sedemê wê çi ye? Hîn îsal ne mûsima xwe ye. Her salekê yekê xwe ye. Mûsimek salekê xwe ye, mûsimek neyê xwe ye. Niha di vê kargehê de hûn çawa dikin? Destpêkê karanîna fistiqê ku ji qalika dikê çawa dest pê dike heta çi qasî hûn kar dikin tê de? Niha min berî giha qaşarê dixin. Pê re erdê rê dixin eşk dikin. Ro dikin cem xwe em kesarê dixin dişkînin. Îçî wê derdixin. Îçî wê sebî hilyota ye, sebî bûza ye. Yonî yonî em dadixine bo jî. Gelek spas. Spas xweş. Belê bînerên hêja wekî we dît li rojavayî bajarê Kobanî yek ji kargehên ku fistiqan ji qalikê wê dike û derbasî sûkê dike ku da ku di nav xizmeta gelê Kobanî keve.